Rewşa nûkeya Sûriyê û qonaxa dahatî û nemana Beşar Esedî û desthilata rejêma ji navçûyî digel berêz Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorf ji Almanê ku digel me de be em behs bikîn. Berêz Ehmed gelek spas dikim digel me de ne. Hemî cîhanê û taybetî jî Rojhilata Naverast û taybetî tir Sûriyê hemî tirsek li rejêma Beşar Esedî hebî nemaye. Nûke tirsa me li çi hebe di vê qonaxê de? Sibha û xêr, silav û rêz ji te re û ji heme temaşevanê Kurdistanê 24. Bi rastî guhertinê gelek mezin li Sûrî çêbûye û roxandina rejîma Esed yê ku 63 sal emir kir di desthilatê Hizba Baas Di bin çavdêriya grûpa her heftê hey mezin di cîhanê de ev guhertin çêdibe û kontrolê wê li ser heye. Tiştê çavdêr ku em dixwazin beravajî rejîma Esed em bendî wê nin ku çêbibe. Rejîma Esed ew hemû azadî û hemû mafên mirova, mafên netewa tê de yasax bû û ti azadî tune bû ji bo xebata siyasî û xebata heta ya civakî, kulturî hemû anan bendî wê nin ku Sûriya nû firehizbî, firehnetew, destûrek nû, îtirafekî bi hemû pêkhatiyê Sûrî hebe û ser serê wê pêkhatina hey mezin ya ku îtiraf pê nedat kirin gelê Kurd e. Û ew deman heye ku ev hêzên serhêz heft dewletê hey mezin ê sinaî Amerîka li ser serê wê ji Amerîka heta Yaban, Kanada, Ewropa, Brîtanya û Almanya û Fransa, Yekîtiya Ewropa bi giştî ev çavdêr in li ser prosesê ku piştî rûxandina rejîma Esed wê çawa bimeşe. Temam. Helbet Berê Ehmed vê em behsê meşandina desthilatdariya dahatî bikîn. Rejêmek nemaye, evê nûke jî desthilatê digirine ber, renge jî hin şarezayî nebin ji bo welatekê mezinê weke Sûriyê, karîgeriya wê li ser Rojhilata Naverast siyaseteke giştgîr danin. Çawa welatên Ewropî, bi taybetî jî Almanyayê ku Yani jimareyeke zor ya penaberên Sûrî lê hene. Dikarit alîkariya Sûriyê bike ji bo ku siyasetek, destûrekê nî bête nivîsandin, desthilatdariya dahatî ji bo hemî Sûriyan be. Helbet piştgirî wê hebe û ev jî kê şert û merc lazim in ji vê desthilatiya nû. Şert û mercê xerbê ew e ku dijî mîlîşiyata be, dijî hebûna kesê biyanî wek Îranê û wek Tirkî destwerdanê di hundirê Sûrî de neke, her wiha bi siyaseta netewiyê ve navnetewî de munsecim be û bi destûrekî modêrn û mafê Mafê jina, mafê mirova û mafê netewa tê de parastî bin. Ez wek Kurd dibînim mafên Kurda heta ku biçe yanî biçesibe divê mewadên li ser destûrê re bin, hikûmet bên guhertin neyên guhertin ew sabit bin. Tamam. Buhara. Û Sûriya, Sûriya dewletek gelekî muhim e, bandora wê gelek mezin e. Li ser sînorê dewleta hey muhim di Rojhilata Navîn ew jî Îsraîl e. Û divê bi Îsraîl re elaqetekî gelek aram û aştîtene bê kirin, bê şer. Bêguman biryarê siyaseta navnetewî ew e ku Xeza, Libnan, Sûriya û Îraq Bê leşker be wek Swîsre. Vêca berê zehmet ha ez ê mijarê behs kim ku welateke weke girîng yê Sûriyê hevsnûre digel Îsraîlê beşeke zêde ya pirsgirêk û aloziyê nûke heyî ew e ku yanî Îsraîl hewl de hevkêşiyan biguherîne di berjewendiya welatê paşerojê de. Îslamî ne evê nûke Sûriya girtîne dest. Tehrîr Şam e û ew jî Îsraîl e. Berê dîrokeke dîr û dirêj ya dijmindariyê tê di navbeyna wan de. Kî divê bibite nêvbeynkar di nêvbera wan herduka de yan jî ew xwe dikarin yanê siyaseteke wisa darêjin pirsgirêk û alozî di navbeyna wan de nebin. Bine piştî 14 sal şerê navxwe miletê Sûrî wêran bû, gelekî qurbanî da û gelekî êşiya û û hemû ji ber wê siyaseta ku em dijî xerbê nin, dijî siyaseta navnetewî nin û em dixwazin siyasetek gelekî polîs polis yanî extab di Şerq el Ewsat hebe bi mana eno ne Amerîka tenê be ne Xerb tenê be Rûsya û Çîn jî û Îran jî li vir bin yê ku xwe di ber vê nîzama duwelî dike û em dixwazin Sûriya bibe dewletekî wetenî ne împaratorî çavê xwe berde sînorê derdora xwe. Îsraîl nimûneyê di Rojhilata Navîn de ji dewleta festîvalî ya wetenî re. Lê irhabî naxwazin bijîn û wêna qebûl nakin. Di nav miletê Sûrî wek miriyê ku serê wan kevir kevin fêm kirin ku riya helê ew e ku Îsraîl qebûl bikin. Û ev mesele wê Sûrî miletê Sûrî têkeve hedaretê, wê têkeve xeta siyaseta navnetewî ya rast û ev mesleha hemû kes tê de ye û di nav re Îsraîl jî wê bidêla Ewropa piştî şerê alemî yek wê yê dido bê çawa Yekîtiya Ewropa çêbû Gelek baş. Kurd, Kurd, Kurd weke karaktereke sereke di nava Sûriyê de Rojhilata Naverast ew bi xwe dikarin çi bikin? Yanê van du sê roja em dibînîn siyaseteka nerm heye, vekişandin hene ji bo ku şer çênebin, pêkhateyên Sûriyê li beramber ê ku dine rastin mebesta min jî HSD ye. Rastî jî di paşeroj de em dibînîn HSD weke navê xwe Hêzên Sûriya Demokrat dibit ne ku destekê derve yê xelkê wê tê de nebit. Na HSD di serê van çend sala de isbat kir ku kare îdara mintîqa xwe bike û hêzekî ku nikarin ser biqevizin. Û û gereke wek ana wesîqa giya me nizanim danûstendin navbeniya HSD û navbeniya Tehrîr Şam de çêbûyî bi wesateta Frensî û Amerîkî Çûnûhatin çêdibe, HSD metalîbê wê gelekî waqiî nin, yanî ne ne wiqasî dijwar in. Dibêje em henin û vê mentiqê henin û me şerê tundrewa kir û me azad kir ev û me qurbanî gelek danî û ji ber wilo ev mafê vê mentiqê vê heremê em hazir in ku îstîlam bikin û wî jî kê gerek îtîrafê pê bikin. Ev tiştê ku ez dibêjim helbet daxwaziyê HSD û MSD'yê û ev ya rast e lê dewleta Tirkî destwerdanê dike ku ev çênebe. Mixabin cêşê wetanî ew ê ku êrîşî Minbic kir û ana dixwaze ku Kobanê û dîsa têxin bin destê xwe ev xeterekî gelek mezin e. Pêwîst e derî vebe ji penaberên Efrînê û yê herema Girê Spî û Serêkaniyê vegerin cihê xwe. Ev wek wek anha mesela ji Libnanê, ji Urdunê, ji Tirkiya vegerin, ê me jî em dixwazin Kurdê me vegerin û ez spasiya Kurdistana Iraqê û Serok Mesûd dikim ku evqa bi biratî Kurdê me himbêz kirin, em dixwazin rêkê peyde bike ku Kurdê me bikevin heremê xwe. Vay te te wekit ew axifت negotî Kurdistana Iraqê gele cara xelkê me jî dibêjin Kurdistana Sûriyê ana axifت neka te bîra me heta çi rade ku dê bi te rastî li paşerojê em bibînîn Herêma Kurdistanê ya Başûr meselen ku yanî sertaserî cîhanê girêdayî dewletekê nebe Herêma Kurdistana Rojava em bibînîn. Di wan plan û nexşeyên ku nûke taybetî jî kar li ser tête kirin. Erê ev muselehek qirnê derbasbûyî ê bîsta bû. Bi rastî dema ku kesî behsa me nedikir. Bes ana şukir yanî cîhan hemû çik dostê Kurdayî xisûsen cîna yanî cîhana hedarî ya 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 ku biryara cîhanê destê wê de ye. Helîfê wan li li Rojhilata Navîn li ser erdê Kurdistana Başûr û Rojavayê Kurdistan. Û her her weha wê Bakurê Kurdistan û Rojhilatê Kurdistan bijî. Erê berê zehmet evel def me Kurda dil daye lê me besta min jî yanê dewletê hevsinûr jî digel Kurdistanê tiştekî hosa bêjin. Mesela bêjin Kurdistana hevsinûrê Iraqê, Kurdistana hevsinûrê Sûriyeyê. Tiştekî hosa dê hebit paşa rojê. Dîfan goran kariyet nûke heyî. Min hemû tiştê guhertin cografya nayê guhertin. Kurdistan cografya Kurdistanyayê. Bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi kildaniyê xwe, bi mesîhiyê xwe yanî û zimanê kurdî zimanek şêrîn e. Cîranê me yê Golqamişlo hemû ereb bin, suryan bi hemû bi kurdî diaxivin bi riza xwe. Kesî zorî li wan nekiriye. Lê ji ber wê yekê ev pêkjiyana ku heye nimûnake ku Ewropa tê de meşiyaye, Rojhilata Navîn bendî wê ye ku bimeşe. Kurdistan gerek îtîraf bê kirin wek cografya, wek welat. Helbet yanî ne tenê ne tenê yanî cografya, wek welatê xelkê wê. Yani babetê me çinkî Kurdistan her def me her tiştî girîngtir e rastî jî piştî Bêguman. Xwedê û pêxember û dîn û dilê yanî reha mirovî her Kurdistan e. Lê dîsa vegerine ve ser piştrastbîna penaberên Sûrî. Mesela hîn jî li Almanya jî renge çendîn sal bin berî şerê navxweyê Sûriyê jî. Çi tiştek dê xelkê Sûriyê ku penaberî vê dinyayê bîne dê piştrastî bi tewana vegerine ve Sûriya xwe? Bêguman e tiştek ji welat şêrîntir tune û di mutemerekî Elman hazir bû li Berlînê min got yanî Kurd bi teybet di dirêjiya dîrokê de ti carî ber yanî dest welatê xwe neqeriyan. Lê agirê ku li ser Kurd û Kurdistanê ev serê sedsalî Hatî rijandin hiştinin ku derkevin ji wê cehnemê derkevin û bên jiyanek normal bijîn. Lê dilê Kurda, dilê Sûriya îro dikele ku vegerin. Xisûsen ew cîlê mezin yê ku nikarin entegre bibin li Ewropa. Ew hemû hazirbûna xwe dikin ku vegerin. Yanî ew beşê Ereb xisûsen Kurdê me jî, Kurdê me jî gelekî wan zehmet e ku kes ji welatê xwe, milk û emlakê xwe xeriyan in. Ew daxwazî gelek hene û em ev ê li Ewropa divê em li ser vê bişxulin. Pîviya vegereka serbilind û jiyaneke azadane di nava Sûriya paşerojê de ku Sûriya hemî abet, Sûriya kesek. Berêz Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorfê ji Almanya digel me de bûn. Gelek spas bû we.